Çendî te, çendî te ji min dûr bidin. Her dimînim dildarê, dildarê te yê berê. Ay mala min, min negire, min negire ol zelalê. Roj parêzê keçe çiyayê, keçe çiyayê Şingalê. Ay mala min, min negire, min negire ol zelalê. Roj parêzê keçe çiyayê, keçe çiyayê Şingalê. Nab min bû lawaz dûrî te bêre. Lê bawer ke hêviyek xweş te nabirim. Nab min bû lawaz dûrî te bêre. Lê bawer ke hêviyek xweş te nabirim. Min söz daye Şerfedîn û Lalêşiya Êzidî bim ser hola xwe bimînim. Min söz daye Şerfedîn û Lalêşiya Êzidî bim ser hola xwe bimirim. Ey lawê min, ez dizanim, ez dizanim ol zelalê. Deste serê keçe çiyayê, keçe çiyayê Şingalê. Ay lawê min, ez dizanim, ez dizanim ol zelalê. Deste serê keçe çiyayê, keçe çiyayê Şingalê. Beriya çend rojan li Festîvala Çarê ya Duhokê Êzidiyan nerazîbûna xwe hember filmê Reş Eba dane diyarkirin. Gelo nerazîbûna Êzidiyan li ser eyî filmî ne biryareke bilez bû? Aya naveroka filmê Reş Eba heta çendê rastî di nav de hebû? Ev pisyar û çend pisyarên din jî ji her du mêvanên xwe dihêja kin ku di bernameyê morkirin de îro amade bûyîn. Berêz Doktor Mueyed Berekat wekû mamosteyê zankoyê tu bi xêr hatî. Dîsan Diljîn Xan Xedir Ebdal tu jî bi xêr hatî wekû sînemakarek. Gelek spas. Em pêşiyê de kaş dest pê bikin mamosta ku berê em biçine naveroka festîvalê ku festîval dest pê biketin li berî çend rojeka festîvalê dest pê kirî. Beriya festîvalê bi çend rojekan jî ku nêzîkî du deqan li ser filmê Reşeba hatibûne belavkirin ser torên komelayetiyê. Di wan du deqan de jî her dîsan Êzidiyan nerazîbûna xwe dane diyarkirin û çendîn name jî bo derhînerê wan virêdkirin ku ev filme nête bêjin aredkirin. Boçî di wan du deqa de yanî ku berî û filmî xirê bibînin, film jî teqrîben 94 deqe bû. Boçî di wan du deqa de Êzidiyan nerazîbûna xwe da diyarkirin? Belê, bi rastî ez destxweşiya cenabê te dikim ku bo hilbijartina vî babetî. Bi dîtina min bi tenê du deqe nebûn ku cihê nerazîbûna Êzidî ye. Bi rastî ez tiştên bêjim ku film destpêka wî jî bi dilê Êzidiya nebû. Çimkî gelek tişt tê de hatine diyarkirin ku bi rastî çû waqiîyet û çû rastî li erdê we enî bêjin ku tiştê çêbû di nav civaka me ve bi rastî ve negirêdayî bû. Cihê mixabiniyê bû ku Êzidî bi rastî heq bûn ku cihê mixabiniyê bû ku derhênerekî wekî Hisên Hesen bi vî karî rabit bi rastî ku me diviya ku em hemû bi eşq çoyîn sehkêne wî qenatê yan ku bêjin ku wî filmî em sehkêne ku filmekî cihê xwe de bû bi dîtina me ku me diviya ku êş û azarên ewan keça yê destê DAIŞ de diyar kirin lê mixabinî bi rastî çû tiştî wisa lê bi me nehate diyar kirin. Di ew du deqe de jî bi rastî ku Êzidî ne razî bûn ku cihê kuştina keçê îhtîmal ku gelek jê gelek têbînî ser wê çendê hatine kirin û heta derhênerî jî gelek têbînî ser wê çendê ku keç nehat kuştin. Bi rast ku babet ne kuştina keçê bû. Çekî gelek babetî dî di naveroka ewî vî filmî de bûn, bi rastî cihê nerazîbûnê bûn û çû diristî nebû bo re. Li ber vê çendê bi dîtina me ku zulmek gihande ewan keça û dibit peyama wî ew peyama bû ku berevaniyê an ku êş û azarê di wan keça diyar ket. Bes bi şaşî ve ez bêjim hate diyarkirin ku bit qesd bit û bêt qesd bin jî bes muhim ku em gelek jê nerazî. Belê, bi kam bî nerazîbûna Êzidiyan li ser çi bû di wî filmî de? Çi diyar bû di filmî de hûn piştî film temamî hatiye nemayişkirin li festîvalê de? Nerazîbûna we ser çi bû? Ser sînaryoyê temamî bû yan jî hindek bêjin meşahid tê de hebûn ku nerazîbûn Êzidî tê de ya diyarkirin rastiyek yan nerastiyek tê de nebû? Bi rastî kî gelek meşahid tê de cihê nerazîbûna me bûn. Yek ji wan ez bêjim ku demê keç vedigeriyet gelek pêşwaziyeke germ û bi eşq ez bêjim ku xelkek zor ne bi tenê malbata keçê belê zorbeya xelkê ku çine pêşiya keçê û bi xweşî pêşwazî jê dikin. Yek ya duwê jî ku keç Nahête cihê şermê ku em bêjin ku di nav civakê ve, kel cihê çayxanekê ve ku bab yan xezîrê wê keçê bêjin ku cihê şermê bit, ku şerm ket bêjit keça min ya vegeriya ji destê DAIŞ. Ez bînim ku gelek ca me gelek peywendiyê bab, mam, birayê keça kirîn an ku heta zelamên wan e bê çi kirî me gelek peywendiyê pê kirîn. Bi serbilindî ve dibêjin ku keça me ya vegeriyay ji destê DAIŞ de. Û heke hûn bên bibînin jî kesekî dergeh li me negirtiye û ne bi tenê me ez bawer dikim her kesekî bivê jî heta îro roj jî dişêt ewan keça bibînit û cihê fexrê ne bi rastî ku ew keça bi zoriyê çoyîn ev ke babetek bo bêjim ku ya çayxanê dû ke nav bazarî de demê bişte bi xwe tiştekî bikirit keç ku genc û kur û keçê di wê xelkê ve hemî bi çavekî kêm sehkene wê keçê ev çede qet çênebûwe di nav civaka me ba. Ev ferd û tişt ne bi rastî ku cihê şermê ne û dû ez bêjim ya sê jî babetê sê jî ke hala icihadê ku bi rastî demê muhawele kirin ku keç bi dûgiyan derketî bi rastî ku heker bêjim bi şêwazekî neyê ciwan diyar kir û yeke dî jî ke duayet kir jî bi rastî ew duaye jî ebed duayeke durist nebû yanî wet kir ku bêjit ku demê êk bête kuştin bi navê tewsîmarek vekir ez bawer dikim ev cihê şaşê û cihê nerazîbûna Êzidiyaya û dûmahêk tişt demê keç bête kuştin. Ez bawer im ev kêşeya here mezin bû û ya mezintir jî ez bawer dikim wextê dihêt ku bab çavekî kêm sehkete keçê yan pêşwaziyeke germ lê neket bi zorî elbet bi şermiyekî de wisa diyar kiribû ku keç bêt û bab bi şermî sehkete keça xwe. Ez bawer im ev hemû cihê nerazîbûna me ne. Yanî ev tiştê tu te behs kî ne rûdayî ne çû cara nav êziyada piştî kerasa şingal piştî wan keç û jinê zivirîn cesê DAIŞ. Ebeden bihaje nîne û ez piştrast im jî û me yanî me dîvçon ya kirî û me gelek jî çavpêkeftinê me gelek gel keça ya heyn bi sedan keça me ye dîtîn ku hemî bi cihê fexrê ne û ez bawer im berî çendeke me peywendî bi kabrayekî kir ku keça birayê wî ya hatî mêvan bû li defî me viya bibînîn bi serbilindî mobaylê wê reqemê wê bo min virê kir reqemê Elmanya gotî tu şê gel biaxivî ya çoyê Elmanya tu şê gel biaxivî çû kesekî xwe nedaya rexekê ye ku kete cihê şermê ku evê keçê danê ku bi kêmasî bo danê bi rastî ke civaka Êzidî bi serbilindî ve ez dê bêjim ku civakeke wisa diyar kir ku civakeke geleke pêşkeftî ku gelek civakeke ye hestekî rewşenbîrî î zorî bilind li def wan peyda bûy ku di waqe'ê vê karîsê tê gehiştin ku di çawanê reftarê wan ê çawanê bid û di çawanê peywendî gel van keçayê te kirin çengî bi rastî ev keçe em hemî zanin wekû cîhan jî hemî zanit ku bi zoriyê çoyîn û ez bawer im jî heger em dîr neçîn em bêjim Nadiya Murad mezintirîn nav e û navekî navdar e îro roj heke em sehkeyne Facebooka û Twittera wan em dibînin ku çend xelk Piştevanê evê keçê diket û eva keçeke ji wan. Ama û ez dibêjim civaka Êzidî çend ji bi rastî ku di nav Êzidiya de ka wekû filmî diyar kirî ku Êzidî wan keça dikujin û ne cihê rêzgirtinê ne bo keça. Min nimûneyî ne ku Nadiya Murad bi rastî baştirîn nimûne ye ku cihê şanaziyê ye bi sedan kesa belê bi hezaratan ez nebêjim Êzidiya hemiye bi şanazî ku resmê wê şiklê wê belave dikin û piştevaniyeke germ bo dikin. Belê Doktor me hindek wêneyê heyîn ku wextê ew keçên dêziyê ji dest DAIŞ rizgar dibin û têne Lalişê an têne nav Êzidiyê ka çawa pêşwaziya wan dikin Êzidî. Dîsan jî hindek wêne di nav de heyîne ka çawa DAIŞ karê xirab û neciwan li gel wan kirîne. Da em bibînin û paşê em bizivirîne stûdyoyê. Belê bînerê ji em hûn evan wêne bibînîn û bizivirîne stûdyoya xwe be. Belê doktor berî te peyvek ser wan hebûtin ser vê van wêne em bişînin Diljîn Xanê. Diljîn Xan wekû diyar tu jî ekterek bû filmekî de li ku Hecî Reşik Festîvala Çarê Sînema Duhokê de. Heke tu bo me behsa festîvalê bi kurtî bikî. Festîval çawa bi rê ve çû îsal? Belê, spas bo mêvandariyê. Rastî Film Festîvala Duhok ev sala nexweşî bi xwe ve dîtin. Bîdayetê gelek zehmet bû ji ber ku alîkarî nebû bête kirin. Ew bû dahête rawestandin. Bes piştî hingî bi xweşhalî ve alîkarî bû hate kirin û berdewam bû. Film Festîvala Duhok dest pê kir û heta nûkê berdewam e, geleke serkeftî ye. Rast e roja ewilîka hindek kêşe dirûst bûn û hindek rexne hatine girtin ku noke û behs kir gel doktorî. Bes eve nebû egerê hindê ku Film Festîvala Duhokê feşelê bînit bil'ekis heta noke berdewam û geleke serkeftî ye. Belê me parçe filmekî heye ku ji ew ji parçe filmê te ye ku tu pêş de bitî te wek akterek em bibînî paşin gergeşê ser bikeyn. Belê bînerê ji em hûn evî parçe filmê ji ku ji parçekê ji filmê Hecî Reşk e ku li Festîvala Sînemaya Çarê Duhokê hatiye pêşkêşkirin. Paşê em zevne stûdyoya xwe bicarekê. Und was willst du machen jetzt? Ich fliege nach Erbil. Ich muss ihn finden. Ladies and gentlemen, welcome to RB. Mein Gott, kein Schwein reist in Irak, Mira, kein Schwein. Lilly, Nicky hat. Und wie willst du jetzt vorgehen? Ich miete mir ein Auto. Ich suche ihn. Ich habe ein Auto. بس خودتون خبر کی دایی برزد بی هم دابی. Ne bi sahne Foto gelekî kevn e. Ez vê namê jê dizim gel ez şiyam û dê ez xwe qiçkê xelas kim. Ê ku serî taq dikê li singê bide. Drachen, ja! Drachen! Du hast mich angelogen, Ramon. Belê Diljî Xanaka tu bo me behsa vî filmî dikevî tu wekû aktereke sînemaya di vê filmî de rolê te çawa bû vî filmî de û ser çî bû ev filmê we? Belê. Film rastî behsê demê rejêma Be'es diket ka çawa hindek kesên Kurd harîkar bûn gel Sedamî ku bûne caş ekîd ku xelkê xwe dikiştin û zidî xelkê xwe bi xwe rabû. Behsê hindê diket ka çawa wan harîkarî Sedamî kir û heta nû ka tesîra wan kesa li vê komelgeha me de heye û heta niha ev kes di nav me de heyîn jiyaneke gelek xweş e heyî jiyana wan xweştir e ji wan kesê ku wî wextî de Xebat û xizmet kirî çendîn sal e çiyayî de. Belê. Rola min di filmî de ez xwişka ekter yek ji ekterê serekiyê di filmî me ku wisa diyar diket li filmî de babê me pêşmergeyek bûye û hatiye kuştin bi destê yek ji wan caşa ku harîkariya Sedamî dikirin di wî wextî de. Belê. Loma jî piştî filmê we duhî bû ez bibim filmê hatiye nemayiş kirin rexne li filmê we hatine girtin ku diyar bû diyar bû di filmî de ku Kurdistanê emn û emanetê dayîne dîsan diyar bû ku hindek kesanên gel rejîma Be'es wekû Ceheş niho bûyne milyardêr di Kurdistanê de û bûyne xwedan villa û xwedan ew rexne ser vê çendê ji ser filmê we hatine girtin. Belê heke doktoran bîne alî te be piştî taw wê nedîtîn heke te peyvek ser wan wêne hebû. Belê. Bi rastî min ew wêne min gelek dîtin. Hindek wêne diyar bûn, hindek wêne ku ça êzî pêşwaziya wan kesan dikin û dîsa hindek wêne têda bûn ku dema destê DAIŞ de jî û ew wêne jî derkeftiye ku filmê Reşeba de ku ça bavê kişkê elesas kişkê ku ew yek wêne bû. Gelek wêne hatine diyar kirin ku bi rastî eksî wan wêne hemûya bo ve baştirîn nimûneyê bi rastî û gelek ji wan xelkê me yê diyar bûn di wêna de ji min ve kesûkarê wan keçane bûn, xelkê biyanî bûn. Pêşwaziyeke germ ku bi mihebetî û baştirîn wêne em tê de dît jî bi rastî ku gelek heval me ku me xwe grûb şol kirî bi rastî hindek heval û birader bûn û wênê dî gelekî ciwan û ku bi rastî be peyameke geleke mezin bû ku Êzidî wisanê pêşwazî li keçê xwe kirîn Lalişê baştirîn wê nebû bi rastî ku Êzidî Lalişê pîroztirîn cîh û mezintirîn ez bawer dikim ku bêjim zaneyên ayînî me Êzidiya de pêşwaziyeke germ pê dikirin ev baştirîn wê nebû ku peyama Êzidiya ev peyame ye ku Êzidî pêşwaziya ya germ bi keçê xwe dikin Êzidî rêzeke mezin li keçê xwe digirin û ew keçe dizivirin bi rastî ku bi çavekî kêmasî nasehkenê û ji min ve hema evî babetî çu care navekin ku ev keçe rojekê ketibû destê DAIŞ de û wê ne diyar bû jî ku çend zilm bi rastî ke ev keçeyê dihatîn çend muanat didîtîn û çend nexweşî bo peyda bûn ji min ve tiviya civak bi giştî ve û rolê sînemakariya bi rastî ku we bêjîm ku derhênera û ev kesanên me û bi taybet bi taybet yên me yên Kurd û li Kurdistanê kar dikin tiviya piştevaniya van keça kiribana ku ev keçe wisanê bi me diyar kiribana ku ji min ve bi rastî wextê min ez çûme ke cihê pêş filmî ve bi rastî min gotî ez dinûka gelek kemegîrî bo van keça dê wisanê mianatê di van keça diyar kir destê DAIŞ de belê bi mixabinî ve çû tişt diyar neke destê DAIŞ de. Me çû ji wan nizanî ke jiyana wan e rojane destê DAIŞ de heker du deqî bi tinê dabanê ku destê DAIŞ de çawanê bû ewê keçê ke çî zilm ji destê zelamên DAIŞ de û bi tinê firotina wê bi tinê diyar kir. Bi rastî me ev çende diviya ji ke akterê filmî weke bêjim derhênerê wî û nivîserê filmî me diviya ku evan keçe wisa bo me diyar kin ker em bizanin ke xelk cîhan hemû bizanit ku çi bi serê van hatî. Belê diyar bi çend wêneyek tê de ku heta wan xêzan pêk yani zewac pêk yani diyar bû tê de. Sedan sedan haletê tosanê çêbûn. Ez bi xweyî yek dizanim ku ya zivirî ya yani ya şîkirî bû ya mêr bû hema ya hatî yeksere ço mala zilamê xwe neçoye malbab xwe. Ku malbab pêşwazî biket û heta eşnûkê zilamê wê hizira xwe bike dê vegerînit ya navegerînit. Hema yekser ya çoye mala xwe ser hal û malê xwe ya mayî û dayik û bavê tu bi mêvanê çûne defê bi xêr hatina wê kirî. Ew baştirîn nimûne ne bi rastî ku û em dîr naçin nabêjin ku me tiştê heyîn ke dûrî waqiî ne hêşta em di nav waqiî de ne. Eva karîset nebû du sal e hêşta du saleke ser ve çûyîn karîset û gelek keçê dimayîn yê çûyîn derveyî welatî û gelek di vê de pêş çavê dime ne. Ez hez dikim jî bi rastî ku dîvçona vî babetî gelek bête kirin. Belê me hindek peywendî heye yan paşa em zevîne. Êvar baş. Alo. Kak Heso êvar baş. Êvar baş serfirin. Kak Heso te çi peyv heye çi? Belê êvar baş. Ser babetî bes zehme nebe ser babetî bitin. Ser Êvar baş serserê me. Gelek memnun. Belê kerem ka. Belê em spasiya we û vî bernameyê taybetî li ser vî sînemayî hatiye çêkirin. Em gelekê spasiya we dikin heke we karîbû hûn wisa bernamekî taybet li ser vî sînemayî çêkin û li ser îş û îşa gehiştiya miletê me ji bo vî sînemayî û nexweşiya dilê wan ev çend roj e li nexweşiyekê de û miletê me careke dî li îşekê de û kulê fermanê hatîne bîrê heke ti karibî bi rêya bernamekî wiha miletê me karibe îşê xwe kulê xwe bîne der em gelekê spasiya te û mîvanê te dikin. Serçava gelek memnûn kak Heso. Yanî ev tiştekî gelekê nexweş bû û bi rastî careke dî kulê te fermanê îşê te fermanê ê roja sisê heyva xeşt li dilê me de rakirin. Ji ber ji ber heqîqetek li vî filmî de nehate diyarkirin. Carê bila bêjin rojekê Kak Heso ka pêşî de bîne te film dît yan na? Belê. Min got ew film te dît yan na? Belê çend wisa yan ez bêjim çend leqte je me dîtîne yan Çi tiştî çi tiştî hûn dil nexweş kir çi bû? Dîtîne jî yanî ser Belê çi hûn dil ew kirin dilgiran kirin çi bûn çi meqta tê de hûn dilgiran kirin? Yanî tiştê tê de em dilgiran kirîn çawa keçeke êzidî yanî ji aliyê bavê wê ve elasaz bête kuştin ya dîtir. Em bêjin çawa li çayxana û li nav bazarê yanî însan wisa bi çavekî teng yanî lê binêre bêje ev keça vî yan xwîşka vî ji destê DAIŞ xelas bûya. Ti cara jî ev nehatiye û kirin. Heke van dixwest yanî nuha rexna me gelekî li ser wan însanê xwe dikine berpirsyar li Herêma Kurdistanê de rexnê me taybet li ser wan hene. Heke dixwestin îşekê yanî dixwestin rastiyeke Êzîdxanê derînin gelo çima wextê pêşmerge direvîn ji çayê Şingalê çi ve ew nekirine vî filmî de çi re rastiyek dernanîn. Yanî li vê derê de Êzidiya reş dikin, Êzidiya li vê derê de li ber çavê cîhanê dibêjin ene û Êzidî li vê derê keçê xwe dikujin da careke dî ew keçê mal destê DAIŞ de tirsek bigihê û venegerine malê xwe. Belê kak Heso spas bo peywendiya te nama te gihişt spas. Peywendiyekê dî me şev baş. Kak Xidir şev baş. Kak Xidir. Alo bira. Şev baş kerem ke. Ay vara sê bira çawan in? Ser çawa sağ memnun. Alo vara sê. Kerem ke kak Xidir dengê te têt. Ser çawa. Bira ji xêrhatin Erdo Mîzan Otkim. Ser çawa. Û taybetî tu dijîn ew sitama bû li Bêrsivê. Belê. Gelek spas. Ez dijim yanî weke weke çêk weke çêkirina filma ez dijim ne li tiştekî waqî de ye li ber ziyad filma çê bikin. Ji ber çê nabe ew cekî muqedes e em ne cekî meselen filma li wir çê bikin lazim îhtîmamê wî cê muqedes bikin û eflama wan nehêlibin li daxilî wî mezarî de çê bin lê an ew mezar ê ê meselen îbadetê sinê ye ne ê eflama û çêkirinê ye ew eflamê wisa qes ziyada çaxê ke îstîqbal dikin ji ba destê DAIŞên çilo meselen îstîqbala wan bikin morkirinê û pêşwaziya wan yanî wisa îhtîmamê pê bikin. Ez daxwaziyê dikim ji hemû qenata jî û ji hemû xelkê û hemû rojnamevana bigehînin vî dengî bigehîne sînemayê Zazê çilo bi xelkê xwe re bimeşê û ew cekî muqedes e bamê cê ne ê filmê sînemayê ye ev filmê êka ser derêxistîn yanî û me'elesef yanî Heta ew film ariz bî yanî sum'eta Kurdistanê hemû ê tune dibe û ne sum'eta ê ziyad tune bî. Belê baş dest xoş memnûn spas bo te bo peywendiya te ka Xidir. Heka peywendekî dî me hebe. Baş em bizivirînê be. Dijîn xel weko ka Xidir gotî gelek film li pirizgeha Laliş têne çêkirin yanî weko bêjîn pirizgeheke pîroz e êzdiyane cihekî taybetî ayînî ye. Dirustkirina van filma wan vî cihî de çawa dibînî? Tiştekî ciwan e bi reyê min. Çimku pîroztirîn cihê êzdiya diyar diketin. Hemû gava ez dibêjim hevalê xwe mizgeft dihêne avakirin, kenîse dihêne avakirin, bes laliş nayête avakirin yek tenê ye. Bi reyê min tiştekî gelek ciwan e. Ez gelek kêfxweş im bes eger bi şiklekî pozîtîf diyar bikin. Belê kak doktor Peyva çiye ser wê ku gelek film û tişt klîp film dêne dirustkirin vê pirêzgeha Lalij de. Dirustkirina van filma klîpa cihekî wasa ayînde çawa dibînî? Xwedê nêve du têbînî di vir hebin ez bêjim du bûçin di hebin. Bûçina yekê ez bêjim me keplayê ayînî ve berê xwe bidin ez bêjim naçêbit ke cihekî pîroz e nabit bide cihê daweta û cihê ban çenda de û heke em bêçûna dî biçin jî ez bawer dikim ku civaka êzdî civakeke geleke vekiriye ku ev ê çendê qebûl diket û min nedîte kesekî gotî ev çenda naçêbit wekû Sid Diljînê gotî jî bi rastî ku cihê fexirê ku em bibînin bi sedan tişt ser lalişê têne çêkirin û ev jî cihê yanî nîşaneke hindê ku miletê êzdiyan ku civaka êzdî civakeke vekiriye Ku ev ê çendê berçav werdigirit an ku pirêzê lê digirit. Belê doktor, em bêjin dîsa pirsyareke ser wî filmê bêjin Reşeba behs bikin. Filmekî hosa bêjin vê zexametê hatiye çêkirin û ku li ser karesateke geleke mezin ser Êzidiyan. Eke boçî Êzidiyan razbîna xwe dane diyarkirin tu nabînî ev filme dê ku xizmeta Êzidiyan de hate kirin. Yani heke wana razîbûna xwe daba diyarkirin belkî we piştevanî kiriba bitir xizmeta yê ziyada kiriba yan tu çawa dibînî? Bi rast ez bêjim ku peyam her filmekî hebit dibêt armancek hebit, hedefek hebit ku tiştek em bêjin ma wera en nas bi erebî dibêjin. Ji min ve peyam bi filmî bi xirab de bo êzidiya zivrit. Çengî bi rastî gelek tişt hêne nivîsîn bes nehêne xwendin. Gelek nivîser di nivîsîna nivîsîn bes nehête xwendin. Bes baştirîn rêk ku peyama civaka û ya milet û rewşenbîriya mileta bigihişt di nav xelkê ve û ez bawer im ku ev welatên pêşkeftî ne wek welatên me jî bi rastî ku welatên ê me yê divê re jî bi rastî ku hêşta astê sînemê negihişte wî astiye ku em wisa danîne ku bêjin waqe'ê xelkê diyar diket. Ji min ve peyama vî fîlmî bo Êzidiyê xirab e. Dibit fîlm bi navê Êzidiya ku Êzidî diyar kirin û hindek cih bi rastî em bêjin ji ku hindek layan ve tiştê baş bo Êzidiya diyar kiribû bes mixabin peyama yê ku me bi rastî bi def min ez dê xwe bêjim ku babetê van keça ku babetekî pîroz e divê tu bi çavekî pîroz em berê xwe bideynê û nabit em çi care mizayê de te ser bikîn. Ku babetê keça bi rastî em bêjin ku xeteke sor e nabit. Fe ber vê çendê jî ji me ve evî filmî ew xeta sor derbas kir û hestê Êzidiya birîndar kir û Êzidî birîndar kirin ku Êzidiya wisa diyar kirin ku Êzidî ne kesanekin rewşenbîr in, civakeke rewşenbîr e. Ne ew civake ye ku wisanê reftarî gel evî kesî diket yê zulm lê hatiye kirin ku Êzidî Civakeke hêşta waqe'ekî bêjin ku cahilî hêşta serî ve mayî. Ev waqe'ê xelkekî qebêl naket ku bi tenê yek tiştî zanit, nabêjit du. Û ez bawer im civakê Êzidiya ev çend di navderîne bi rastî ku taybet ez bêjim ku babetê van keça cengî bi rastî ku peyama Semaheta Babê Şêxî û Meclis Ruhanî ku destpêka evay karîsatê û hemî zaneyên ayînî û hemû şareza û kesanên rewşenbîr di nav civakê me ve Hemî piştevana vî babetiya kirîn û bit eva ba peyameke ker min gotî bo me wisa diyar kiriba ku Êzidiya ev reftareya gel van keça kiriye ez bawer dikim ku dê ev filma baştirîn tişt ba bo Êzidiya îhtîmala ez bêjim ku baştirîn tişt ba ku gihiştî ji van tiştê hatine nivîsîn û ew ke xelkekî televîzyonê ve dîtîn ez bawer dikim filmê sînemayî baştirîn peyam bû. Bes mixabinî be ez bêjim ku peyama vî filmî bi rastî bo Êzidiya gelek xirab e. Başar ew derhînere ye ku ew ê Beyta Laliş çêkirî ku ew jî kak Hesen Hesen e. Ev e. Yani çawa dibînî? Ev e bû cihê cihê dilgiran ya Êzidiya. Yani bi rastî kak Hesen nav û dengê xwe li nav Êzidiya gelek Gelekî mezin e bi rastî ku bû cihê dilgiran ya Êzidiya ez bawer im heke yekî dî be kesanekî dî be ez bawer im wisa nê Êzidî aciz nabin. Wisekê nexweş nabin ku civaka Êzidî Hisên Hesen gelek nêzîk bi xwe datinen ku ez bawer im ew û kak Hesen Şerîf her du jî cihê rêzê datinen û rêzeke geleke mezin ku rêz bo hemû hunermend û hemû derhênera jî bes çavekî gelekî mezin berê xwe dane van kesan bes dilgiran bûn gelek ku kak Hisên Hesen evê çendê çi biket. Ez bawer im kak Hisên Hesen jî min çend careke Televîzyonê ve dîtî ez bawer dikim ew bi xwe jî gelekî ketiye di ber xwe ve û gelekî nexweş e. Belê bi rastî me me çend muhawele jî kirin ku ew kak Hisên Hesen yan jî kak Mihemed Aktaş ew bine mêvan lê muhawelê me nehatine ew kirin ku em bînine mêvan. Belê Diljîn Xan heke em bêne ew ku tu wekû ektereke êzidî tu sînemê de ku em bêjin ektereke sînemaya nîv dewletê jî belkû tu sînemê de te kar kirî. Heta haba got bena te tu pişdar bî dî filmê Reşeba de dê tu pişdar bî wekû xwebexş. Rastî dema ku karesata Şingar çêbûyî ewil tişt min gote derhêner Mano Xelîl ku derhênerê filmê me ye. Eger hat û firseteke wisa hebit filmek ser Yêzîdiya û keçî wan bêne çêkirin. Ez hez dikim ewil kes bim wekû kiçeke Êzîdî vî filmî çêbikim. Çimku heke ez wekû kiçeke Êzîdî vî karî nekim Kesê din heye bes birayê min ez îhtîmala baştir diyar bikim. Tekîd ez bêjim dê min beşdarî kiriba wekû xwebexş jî. Lê wextî her akterek beşdariyê li filmekî de diketin sînaro dê hete xwendin. Ekîd eger min dîtba yanî lazim sînaro bixwendba. Vî haletî yanî. Vê çendê ji heke mesela dibêjin ku filmekî wisa da ku yek çî ekterî kur bit yan kiş bit ê zît nav vî filmî de çêbit wextê sînyarê xwenda ew sînyare dîtba çêbit hingî agadariya derhînerî kiriba ku ev tişta nav civakê me danîne ka du neke te dê xelteyê de. Lewra em dibînî ku filmê Reşeba ê zît teqrîben ekterê nebûn tê de her nebûn. Lewra. Êzî nerazîbûna xwe jî dane diyarkirin. Wê ev ev nuqteke gelek ciwan e ku vê der hatiye diyarkirin. Çunku dê çendeha stran an filmê hatine çêkirin ser Êzîdiye. Bes nabînî ku hindek kesê Êzîdî bi xwe beşdar in tê de ku bi rayê min Êzîdî bi xwe dê baştir şên vî tiştî present bikin, diyar bikin. Û her wisa lazim em bikin. Erkeke ser şanê me em bikin. Bele. Bele doktor biryara Êzîdiya nabînî biryareke bi lez bû ku dayîn ku ser nerazîbûna xwe ser wî filmê? Nexêr. Ez dînim biryareke cihê xwe de bû. Çengê film piştî hate diyarkirin ku ez bi xwe yek ji wan kesa bûm ê min film hemî dîtî. Ez bêjim nexêr na biryara Êzîdiya bi lez nebû û çengo film ev filme hate erzkirin û dê gelek carê hate erzkirin. Feheker em Nerawestîn bi vî filmî bi rastî ku heker em çûneke neke me neşiya vî filmî rawestînin jî ez bêjim ku me peyama xwe gehand me em şên bêjin ku wijdanê xwe bi çekê rehet kir ku em bêjin me tiştek kir me ev çende qebûl nekir. Heke me neşiya û bi dest me ve nehat. Bes em gelek nerazî bûn rastî ji evî filmî ku ev filme peyama yî rastî peyameke geleke ez şên bêjim ku xeter e ser Êzîdiyat. Belê her tê de gotin jî ku her teqrîben ji layê derhênerê filmî û berhemnerê filmî jî hatiye digotin ku civata ruhanî ya Êzidiyan bingehê Laliş ku ev mutela bûn ser sînaryoyê ser dirustkirina vî filmî. Baş e madem ev her du cî ne cihê biryara Êzidiyan e ku cihekî biryara Êzidiyan e madem ew mutela bûn yan ku an wan ser sînaryo rûniştîn axivtîn çendîn kombûnê li gelê kirîn baş e boçî Êzidî nerazîbûna xwe diyar kirin madem ev ne her du cihê biryarê. Berêz bi rastî rêz bo her du cihayê te gotîn bes ez bawer dikim derfet hat ku em êdî evan çenda berçav wergirîn û ev kesanê şehreza di van bawera de ku evê çendê bi bina yanî ku ixtisasat ku êzidî ku cihên pispor hebin ku ev çenda ku bi rastî ku dihête gotin ku bes filmek ser êzidî ez bawer dikim ku Meclis Ruhanî bêyî sînaryo bixwînin û heta ger rêzê ji bo Merkez Laliş, Merkez Laliş jî eynî sihbetê hema dest xweşî dê kir û xilas. Ku ev bi rastî ku cihê xeletî ku bên xeletîke geleke mezin û Merclis Ruhanî û Merkez Laliş jî tehemuleta mesûliyetê dikin bi rastî ku erza vî filmî çengî wekî kak Hesên Hesen rastî vîdeokê hatiye belavkirin ez bawer dikim ku her du cîha pîrozbahiya lê kirî ku dest xweşiya lê kirî ez bawer im kak Hesên Hesen jî di vê çendê de çekê gunha xwe ya kêm kirî. Bes gunheke stoyê me ve ku Meclis Ruhanî û Merkez Laliş her du jî bi rastî cihê pirsiyarê ne ku ev çende aya hatiye xwendina, zanîne ku sînaryo çawanê ye yanê bi tenê ku tiştek ser êş û azarê dikeçe di Êzidiya û hema destxweşî lê hatiye kirin û heker wisa nêbit bi rastî ku ev têbîniyek geleke mezin e ku Êzidî civaka Êzidî êdî ev ê çendê vê biryarê qebûl naket. Belê diyar bû muwafeqa wan ku muwafeqa westandîn ji ber ku heyva hej de hindek teswîrê hatiye kirin ew jî rêwirsimên qebaxê hatine gêran di Lalişê de Meclis Ruhanî civata Ruhanî yan ku zelamên ayînî pişdar bûn tê de tu wê tu wê rêwrismê de wekû diyar jî ku qebax li heyva deh cem tê te gêran. Heka her golekî nayên û ew rêwrisme gêran yani heka muwafeqa mesela bêjin derhînerê filmî muwafeqa neba dê ça ewan rêwrisme cihekî hosa derketin û bi taybet jî rêwrismên qebaxê bê te gêran. Berêz min bo cenabê te diyar kir, min gotî heker evan ev çende ku wisa nebit ku wekû Merkez Laliş, wekû Meclis Ruhanî sînaryo xwendiye û hemû tişt jê zaniye û zanî dê wisa nebit û xwe bêdeng kirîne û destxweşî lê kiriye bi rastî ku êdî em gunhebar em în. Û ev bi rastî dê bite cihê rawestandinekê. Êzidî rexne ewil li xwe bikin piştîngî biçin xelkêkî dî. Heker wisa nebe jî bi rastî ku vê te Êzidî êdî xwe bêdeng nekin ku biryara Êzidiya destê wan de bit ew kesê pispor ku ew kesê şareza ku heke Meclis Ruhanî û heke Merkez Laliş û heker her cihekî dî xwe te xudan li Êzidiya ez bawer dikim ku divêt divêt hindek ciha çêket ku ev her tiştek ku şolê wî bit her tiştek ku karê wî bit nabit ev biryara ku zelamekî ayînî bêt bidet ez bawer dikim ku ger rêzê bi wan hemûya jî êney xwendewar bit nizan bixwînit Ev tenê ku babet hate şirovekirin an ku behs kirin ku babetek di xizmeta Êzidiya de ye û fîlmek li ser Êzidiya de û destxweşî lê bête kirin. Bi rastî ku ev e cihê pirsyarê ye û ev e jî bi te cihê nerazîbûna me û di vê rê de jî bi rastî ku ez rewşenbîrê Êzidî ku ez nedibêjim ku ez agahdar dikim belê ez gunhebar dikim. Û li vê çendê de xwe bêdeng neket û milê xwe bide ber evî barê giran. Ku ev barê giran û wisanê bi rastî ku nabetî bêdeng me têde. Belê Dilşê Xan wekû tu ji bo kem bêjneka pêştir bêjin wekî keçeke Êzidî dîsan wekû aktereke sînemayî te filmê Reşeba ça dît. Wasa Êziya nerazîbûna xwe ser daye diyarkirin. Belê wekî berî noke we îşaret pê day Kak Hesen ewî Beyta Laliş çêkiriye. Dostê Êzidiya ye. Gelek heşê Êzidiya dike çi guman vê çendê de nîne. Lê mixabin li filmê Reşeba de hindek rastî berû ve jî diyar kirin. Nexweştirîn tişt ew jî bû ku diyar kirin ku Êzidî keçê xwe dikujin ku ev e ji rastiyê dûr e û ev e jî bû egera mezin ku Êzidî pê dilgiran bibin û neraza bibin. Belê. Doktor em zivîniya te ve careke dî ema te behsa civata ruhanî bingehê laleş wan kir. Heka xwe wan muwafeqek dabî jî eya neyê fer bû ku meselen ev her du cîne yan jî her cihekî ku cihê biryara Êzidiyan meselen sînaryo ji wan standane bo sê çar rojeke yan ezwakê jî def nik wan mabe ew sînaryoya lijnek pêkî nabane bo serê sînaryo rûniştibane axivîbane ka çî xelatî tê de heyne çî rastî tê de heyne paşan jî muwafeqe dabane. Evenê Dirustkirina filmî, taswîrkirina filmî. Eynî têbîniya min e birêz. Eynî sohbetê ez dibêjim ku diviya ev çende ku biryareke bi lez nête kirin û ez bêjim ku biryareke bi teke kesî jî nête kirin. Ku teke kes biryarê bidet ku yek kes bit ku cihê biryarê bit xwe bibînit an ku û ew ê heqê bidet te xwe ku biryarê ji pêr êzidiya xwe xirekê ve bidet. Ez bawer dikim ev e me ew kese nîne hêşte. Ez bawer im rêzê bo mîrî jî hêşte têbînî gel biryarê di mîriyê de heyîn. Ku mîrê heqî nade te xwe ku bi tenê biryarê bide te. Fel ber vê çendê jî ez bêjim ku tu viya wekû cenabê te kerem kirî ev çende bête dîfçon kirin an ku dîfçoneke babetekî berfirehî bite kirin û kesanên pispor bi rastî ku ez bawer dikim ku ne her kesekî bihêt ke filmê sînemayê ke şehreza bite di layê ragihandinê û îlamê û mîdyayê û sînemayê de û hûmeyê heyîn. Di nav civaka Êzidiya de ez bawer im ke ke her kesekî xwe kete cihê berpirsê kan ku xwe kete berpirsidar ku bo nav Êzidiya de ez bawer dikim wextiyê hatî ku bizanit ku her tiştekî û şehrezayê di xwe de heyîn êdî bes e biryar ew bi tenê biryarê dev xwe bidin. Bes e ku ew bi xwe bidanit ku xwedanê mafekî mezin ku di nav Êzidiya de bi rastî jî biranê ew bizanin û bira hemî jî bizanin ku Êzidî şehrezayê di heyîn di rewşenbîrê di heyîn Di hemû layana de û hemî pispora de jî û hemî tişt û hemî kes qesta Lalişê dikin ku Merkez Laliş û hemî qesta Meclis Ruhanî jî dikin. Ez bawer dikim Meclis Ruhanî û Merkez Laliş diviya barê xwe sivik kin biçekê û rêkê bidene xelkekî şareza ku dê ez bawer dikim dê bêtir xizmeta civakê xwe bikin. Yanî wekî te diyar kir me doktorê te heyîn, me muhendisê te heyîn, me Dilijên xwe wekû sînemakar me yê teyîn, me roşenbîrê teyîn, me çalakvanê teyîn. Boçî ev ne hevdakirîne aliyê wan be? Nabit, ev rastî. Daxwazê wan naket ku bên kawa rûnên ka em çî bikin çî nekin. Ez ez rewşenbîrê me gunhebar dikim bi rastî di vê çendê de ku demê her civakekî her civakekî li hemî cîhanê jî her civakekî demê rewşenbîr xwe bêdeng ket bi rastî dê civak ji ber hêk veçit civak namîn civak êdî dê civak hemî her kesek ku bi xwe veçit. Kesanên rewşenbîr ew êş û azarê civakê xwe tiviya xwe bikene xwedan lê. Kesek neşe xwe bide terexekê an ku xwe bide telehekî ve ku bêjit êşa Şingalê yan êşa Êzidiya yan heta ev êşa îro roj Kurdistanê ve jî di vî welatî ve û te van welatê dor û piştê di me ve hemiya jê em bêjîn ku em ne xwedan în lê belê em xwedan în. Me bivêt me nevêt. Em beşekî ji van êşa û van azara û van nexweşiya ve tiviya em em milê xwe bi giranî Bi berfirehî ku em deyne ber vê êşê û evî barê giran, em hilgirîn ku em hawil deyn ku harîkariya yekê du bikin. Bi rastî tiviya di vê çendê de ger rêze bo hemû kesan me nevêt em bi nav bikin bes mesela enaniyetê êdî bes e. Bila rêkekî berfireh bikin bi rastî Êzidî êdî pêtiviyeke mezin e vê çendê heyî û cihê rexnê ye bi rastî ne bi tenê Em wekû Êzidî rexne dikeyn belê hemû civak, hemû layana ê di Kurdistanê ve bi zoreya zorbeya xelkê ku em gel rûniştîn dê bi me bêjin ku Merkez Daliş û Meclis Ruhanî bi tenê nînerê Êzidî ne. Min rêze bi wan hey ku em nîneretiya wan qebûl dikeyn bes nînereteke ke em bêjin ku sinûr bo hebit ku ev ê biçekê berfireh kin. Em berfireh kin çawa nê wekû me gotî ku her tiştekî, her layanekî ve her îxtisasekî layanê dibêjin ku kesanê şehreza tê de bêne destnîşankirin Ku ev babete devê bêt, babetekî layê sînemayê ve bit, kesanê sînemayê ya şareza bin. Babetê layên pizîşkî ve û nexweşiya ve bit, me kadirekî xwe, stavekî xwe hebit. Ku evê çendê zor be me teyîn be, gelekî teyîn. Her babetek kesanê şareza hebit. Çimkî civaka Êzidî îro roj bi rastî nemaye ew civaka berî du sal e. Heqîqet e. Berî kareseta Şingalê Êzidî tiştek bûn û îro roj tiştekî dî ne. Ew kesanê civaka Êzidî civakeke girtî bû. Dibit yanî ku ev tenê em nav xwe bi xweyî de bûn. Û ser astê em bêjin ku Kurdistanê û Iraqê û dibit hindekê dî jî em nabêjin ku em netinazimîn belê ne tosanê bes îro roj piştî karîseta Şingalê ez bawer dikim ku xelk hemî qesta Êzidîya dikin her kesekî bête Kurdistanê bi sedeyan kesanên siyasetmedar û kesanên xudan pispor û şehrezahî demê bihên ez bawer dikim êkemîn êkemîn daxwaziya wan ku seredana Lalişê biket û bi sedeyan em ê gel rûniştîn eve jî Eve jî dergehekî mezin bo me vediket ku em êdî gelêkî dû rûnîn û bi civak bicivîn, gelêkî dû bicivîn û evan biryara bi rastî berçav wergirîn. Belê doktor ji ber demê me demê me ji kêmê maye ez bêjim ku heval dibêjin dijîn xana ku tu bê rolê bêjin roşînbîrên me çalakvanên êzdî tu çawa dibînî piştî karesata Şingalê? Rolê wan tu çawa dibînî? Rolekî piştî karesta Şingar gelek ji hêlên me rabûne ser xwe. Rol dîtin ji li warê cuda cuda de. Ez gelek gelek pê kêfxweş im. Gelek aktivîst me yê heyîn û wekî te gotî civaka me nokeya berev pê ve pêş ve çitin ku cihê dilxweşiyê ye rastî. Dîtina te giringî puantê te daniş aliyê me bêjin civata ruhanî, rêveberiya karûbarên Êzdiya, bingehê Laliş giringî puantê te dane yan na? Rastî ez ez hind agadar nînim ez ez nizanim bo vê çendê. Min malumat ser hindê. Yani tu yek ji wan diyar e giringî teş nayê te dan lema tu van Min kare xwe cidayê heyî ji ber hindê. Baş e doktor yeka bînan pisyar dima yek ku boçî dema Êzidî daxwaza mafê xwe bikin wekû Êzidî em dibînî hindek dengê neşirî derkevin û dîsan dê bêjin doseya duayê ye kuştina dua ê te di gorepanê de û ku duaya hoye û ye hoye aya bi dîtina te bes dua di vê Kurdistanê de bi vî şêweyê durindane hatiye kuştin heta her car wekû tabiekî li pişta Êzidiyê bidin ku Êzdiya daxwaza mafê xwe kirin di filmî de, filmê Reşeba de ne ku behsa ayînekî yan tiştekî kirîne, belku daxwaz ji derhînerê filmê yê kirîn, ne ku behsa ayînekî kirîne. Lê mixabin torê komunayetî de di Facebookî de şerekî di navbera Êzidiya û birayên misilman de dîsa çêbû ku qedeya duayê hate tê de. Eya qedeya duayê eve çi ye? Bi rastî eve ke ke bêt û bête diyarkirin jî bi rastî eve du babet ji yek cida ne gelek. Belê. Kesekî behsê vê meselê nekiriye ku mesele ya ya duayê yan ya sohbeteke dî. Êzidî bi tenê daxwaziya mafê xwe dikin. Ez bawer dikim ku kesan eva gencên me yê yê misilman yê mesîhî di vê rê de diviya bi tirş Êzidiya berevanî ji van keça biket. Bi rastî eve barekî giran e bo Kurdistanê hemiya. Ke ev mesele, ev karîseta hatî, heker em beyne ku serokê herêmê wek em beyne her hemî siyasetmedarê me ez bawer dikim hemî di xetabatê xwe de, di axaftinê xwe de ku barekî gelekî mezin ku bi xwe hildigirin ku dibêjin şerefa me ye û ev keçe keçê me ne û xwişkê me ne û dayikê me ne. Ez bawer im eva nîşana hindê ye ku beşek in xwe beş datînin ku di navê meselê de û zorbeya siyasetê me heke nebêjim 100% jî ne êzidî ne. Bes ev çend e ku gencên me ku evî babetî babetê duayê bi rastî babetê duayê babetekî kevn e û ji mêj de hate çêkirin û heker hat û çû jî nabit her gavekî êzidî ku pêngavekê pavêjin ku bi rastî ku evê çendê pêşçav bû diyar kin ku dua we dua kuşt. Ez bêjim wekû cenabê te jî gotî bi sedehan belê bi hezaran te keçê te hatine kuştin. Gelekê Gelekê zulmeke mezintir ji zulma li duayê hatiye kirin. Bes ev çende nabit ku em her gavekê bo yekî du sax keyn keyne hêcet an ku keyne em bêjin çawanê astengiyek ku her gavekê me bivêt em vî babetê sax keyn. Ji ber demî jî kurtî peyvekê de niho filmê Reşeba rawistiye yan berdewam e? Min ez ne agahdar im bes bi rastî min wekû Ev piçek tê ew bêjin ku malûmatên min ser heyî nişme ve hêştayî berdewam e û ev rastî ev cihê rexnê ye û em rexnê digihîne ke Wezareta Rewşenbîrî û em bêjin ku Midîriya Rewşenbîrî li vê rê û parêzgeha Duhokê jî bi rastî ku her sê çar cihek di vê rê de û heta hikûmeta herêmê jî cihê pirsyarê ye bo vê çendê ku ev filme rawistiye bi rastî û ev daxwaziya Êzidî ye. Belê spas bo her du mêvanên me têje Doktor Berekat Mueyed. Moyed Berekat bibore mamosteyê Zankoya Duhokê dîsan Diljîn Xidir Ebdal wekû sînemakarek ku pêşdar bûn her du bernameyê me werkirin de. Belê bîner hêja li hêrge jematiya dimayiya vê xelekê ji bernameyê me werkirin heta çarşemba kedî û babetekî dî mêvanekî dî bimînin çavdêriya Xwedê de.